شاندرê Emerîkiyê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daeş Prêtmagork nameyek arastî endamên hevpeymaniyê kir. û têde endamên hevpeymaniyê hand dide ku alîkar bin duwarê leşkerî û darayî de ji bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Ango dabîrkirina 300 milyon dolarên Emerîkî û belavkirina hêzên taybet li cihê hêzên Emerîkî yên ku wê xwe hêdî ji Sûriyê vekişînin. Her divê derbarê de beriya du rojan li Bruxela paytexta Belçîka kongerek li ser astê wezîrên derveyê welatên ku endam di hevpeymaniya navdewletî de hate encamdan ji bo gingeşekirina dosyeya Sûriyê bi giştî û vekişandina hêzên Emerîkî ji Sûriyê bi taybetî. Girêdayî vê mijarê Rojnameya Şerqil Ewsat da diyar kirin. Komagork şanderê Emerîkî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daeş nameyek nivîsî ji bo endamên hevpeymanî re şandiye û ew yek ji bo li darxistina kongerek wezarî serbarî pêkanîna hejmarek hevdîtin li gel nûnerên welatên endam li Bruxelê. Heman rojnameyê dazanîn ku helwesta Amerîka derbarî vekişandina Emerîkî hêdî ji Rojhilatê Sûriyê li jêr dema destnîşankirî ew jî di heyama heştî mehan de. Her divê derbarê de nameya Magork ya ku ji bo endamên hevpeymanî hatî şandin tê de wan endaman hand dide ku li ser pêwîstiya zêdekirina alîkariyan ji bo aramiya Bakurê Rojhilatê Sûriyê û pêşkêşkirina 300 milyon dolarên Emerîkî wekû alîkariyên darayî serbarê alîkariyên leşkerî. Heman rojnameyê balkişandser wê yekî ku Pentagona Emerîkî dest bi proseya vekişandina hêzên leşkerî ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku li gorî wê proseyê û hebûna hevpeymaniyên wê di deverê de zêde bibe. Serbarê egera hebûna hêzên esmanî yên Emerîkî wekû handanekî ji welatê hevpeymaniyê re.